Ji sibehê ve berê xwe dide çolê. Li jêr germahiya roka havînê li maran digere. Mihemed xwedî behremek cuda ye. Maran digire û wan xwedî dike. Tirsa wî qet ji wan tune ye. Ne her mar ziyanok û xwedî jehr e. Mihemed dibêje îsal baran nehat û çûk li çolan tune ne û ji ber nebûna xwarina maran li çolê berê xwe didin nav malan û li xwarin û hînkayiyê digerin. Xelk ji maran ditirse û eger marekî bibînin heye ji malên xwe derkevin. Ji ber wilo bi berdewamî Mihemed pêşwaziya telîfonên xelkê dike û diçe maran ji malên wan derdixe. هي مو بس هواية يعني شلون؟ يعني طبعا هي مساعدة للناس. Ev ne tenê hezek e, ev alîkariyek e ji bo xelkê. Karekî xwebexş e, ez tu pereyan wernagirim. Her wiha yê vî karî dikin gelekî kêm in, bi taybet li parêzgeha Hesekê. Ev yek sûdek e ji bo xelkê ye. لا أجر ولا شيء. عرفت شلون؟ يعني استفادة للناس بشكل عام. Ji bilî karê Mihemed yê mirovî, sûdeyek madî jî jê werdigire. Ji çermê maran zeytê derdixe, çi ji bo weşandina porê be yan jî ji bo êşa kabokan be. Lê bi nirxekî pir erzan difiroşe, ji ber ku kêm xelk vê zeytê bi kar tînin. هلا الافاعي هلا وقت تزاوج. يعني هلا اكثر شيء Niha dema zewaca maran e. Ew mar di vê demê de metirsîdar in. Mar dema li çolê be tenê sibeh û beriya ku roj here ava derdikeve. Dema li nav xaniyekî be her demê derdikeve. Niha xwarin û giya li çolê nîne. Ji ber vê yekê mar berê xwe didin malan. ما في اكل بالاراضي هاي، الحيه عم تروح على البيوت. Mihemed dibêje mar tenê di hînkayiyê de derdikeve. Sibehê yan jî destpêka êvarê û di germê de xwe veçêre. Mihemed dixwaze ku cihekî wî taybet bi xwedîkirina maran hebe. Lê aboriya wî lawaz e û tenê di vê odeyê de marên xwe xwedî dike. Ekrem Salih Kurdistan 24 Gundewarê Tilkoçer.